رمز الحرية، شهيد زيلان رمز المقاومة، شهيد زيلان رمز الانتصارات. Qehremantiya Şehîd Zîlan ya ku di hundirê dijmin de xwe teqand, hundirê dijmin kir agir. Bi vê teqemînê em bibêjin azadiya hemû jinan pêk anî. Em jî wekî Yekîtiya Jinên Ciwan em Festîvala Şehîd Zîlan di serî de li Rêberê Rêbera Rêber Apo pîroz dikin, li hevalên zindana, li şehîdên şoreşê, li girtîngehê zindanan, li gerîleyên di çeperê şer de pîroz dikin. Ji xwe Şehîd Zîlan di siyê Hezêrana sala 1996 de çalakiyeke fedayî li Dêrsimê pêk anî, xwe di nava dijmin de teqand. Xeta we riya azadiyê ji bo civakê, ji bo tevahî gelê me. Şehadeta Şehîd Zîlan wateyekî pir mezin ji bona gelê Kurd, ji bona jin bi taybet, gûşkenandina komploya. Li vê derê li bajarê Qamişlo em Festîvala Şehîd Zîlan li dar dixin. Bi taybet di herêma Cizîr de û di vê meha Hezêranê de meha lehengiya, meha fedaybûnê li vê derê me festîval li dar xistiye. Em ji wekî Komîta Amedekar ya ku bi vê festîvalê rabûye li vê derê em Şehîd Zîlan bi bîr tînin, em bejna xwe li beramberî têkoşîna wê, em beramberî fedaybûna ku kir, em bejna xwe li beramberî wê ditewînin. Ya dida armanca me ji bo vê festîvalê ew e ku em Şehîd Zîlan her tim zindî bikin, her tim rihê Şehîd Zîlan, têkoşîna Şehîd Zîlan em bihêlin zindî be. Bi rastî Şehîd Zîlan fedaybûnekî pir mezin dameşandin. Wekî me jinên ciwan bi taybet em wekî xwedawendekê ji xwe re dibînin, wekî têkoşerekê ji xwe re dibînin. Ji bo wê jî em Şehîd Zîlan di rihê xwe de dibînin. Her tim şopa Şehîd Zîlan wê bi hezaran Şehîd Zîlan bê avakirin. Her tim em wekî Yekîtiya Jinên Ciwan li dû xeta Şehîd Zîlan bimeşin. Bi taybet Rêber Apo dema Şehîd Zîlan pênase kir dibêje Şehîd Zîlan fermandarê min e, ez jî şervanê wê me. Di vê xetê de em jî wekî em şervanê Şehîd Zîlan em xwe dibînin. Li vê derê jî em bibêjin her sal Festîvala Şehîd Zîlan tê derxistin, lê li cîna cuda cuda li her derê rengê Şehîd Zîlan, berxwedana Şehîd Zîlan, têkoşîna Şehîd Zîlan, bi taybet em bibêjin cereta Şehîd Zîlan ya ku di hundirê dilê dijmin de xwe teqand, dilê dijmin şikenand, agir pêxist. Ew qehremantiya wê em bi bîr tînin, em her tim zindî dikin. Em li vê derê jî dibêjin bi hezara Şehîd Zîlan ava bûn, bi hezara ji bo şopa Şehîd Zîlan ketin refa azadiyê. Ji ber wê jî em li vê derê sozdayîna vî tiştî didin ku her tim wê Şehîd Zîlan zindî be ji me re, rihê Şehîd Zîlan wê ji me re zindî be. Li vê derê jî em sozdayîna ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin û em bibêjin xeta hemû şehîdên şoreşê bi taybet Şehîd Zîlan dişopînin. أنه قد جاء دوري بالقصاص. أشعر بالأسى لأنك لم تخبريني أنني قد وصلت إلى نهاية رحلتي.